Qerarek me stand qerarê sedî dehe cemiyet li ser xwe li cem xwe pê îhtîfaz kin di mistewdeatê xwe de fî halet tewarê ge nizûhek çêbî em aîleta bişînin cem wana yanê karibin teqtiye kin. Yanê bes lî ino feqet em zanibin bitaminin ino vê nisbetê îxasê sedî dehe heye ku em karibin halet nizûh çêbî em teqtiye bikin feqet. Ema wekî di cemiyet yanê bi xwe niha me nîqaş kir ser wê tiştî. Gotin yanê sedî dihe pir in dikine. Em 20% û zêtir jî em konin cem xwe ihtiyatî bênin. Ji ber wê me got sedî dihe hindik in. Yanê wê qerarê ke mektebî xasê me kişand me got bi şeklekî tewî yanê sedî gi 20 ne gi 30 ne gi 40 e me ihtiyatî ki bila li cem we hebe fî hal gi nizûhek çêbî hûn konibin textiye bikin. Destpêkê berî vê salekê yanê belkî mirotînik hebî yanê diçûn asayîş û dihatin hey'e û diçûn mektebê îxasê cemiyeta me re gotin em yanê hinekî erqele dibê, dereng dibê, der dibê ji ber wê me ji wan re sîstemek nû çêkir piştî wê. Ew sîstema jî got tenê herin mekteb xeberê bidin mekteb êkê herin nahiyakê tewzîh kin birine mekteb tenzîmekê ji wan re çêdike û tewcîhî nahiya dike. Muşkileyê îxasê yanê heta niha wek hikûmet me yanê wek mektebî îxasê me bi ti munazamata re ew nekiriye, tewasul nekiriye. Lê wefdê me ê Xweseriya Demokratî Rêvebiriyê Biderê di gerê xwe û derve de pir tewasul kir bi munazamata re û derê re. Ji derê jî gotin ku hîsalê li derê heye ji wan re zate şirove kirin û pir munazamata jî soz da ku kanibin alîkariyê me li derê bikin. Ceme me du muxeyem çêkirin, Muxeyem Rûbar û Muxeyem Mîdan Ekbez. Muxeyem Mîdan Ekbez kes neketê, Muxeyem Rûbar tenê dûra 50 aîle niha tê de ye. Ji alî cemiyeta de yanê textiye dibe lê di derê de pir mişkîle hene, pirsgirêk hene. Textiye yanê textiye pir zeîf e.